Li Mehsertêya Mêrdînê bi hevkariya Navenda Jinan û Navenda Perwerdeya Gel ji bo jinan atolyeya hunerê hate vekirin. Îja li wê derê dersên rolyef û fîlografiyeyê dî didin jinan. Li Mehsertêya Mêrdînê ji bo jinan atolyeya hunerê hat vekirin. Li wê derê fîlografiyê hînî jinan dikin, ew jî bi têl û bizmaran çêkirina nexşan e. Her wiha li wê derê dersên hunera rolyefê jî tê dayîn. Jinên li vê derê him hunerê hîn dibin him jî bi hev re hevaltiyê dikin wan berheman jî ji xwe re difiroşin. Li vê derê hem hunera kevn hem hunera nû ji xwe re dielimin. Tişna ku çê dikin ji xwe re difiroşin. Gelêr ji bo aîleya wan destek dikin. Şaredarê Mehsertê Hüsamettin Altındağ çû serdana atolyeyê. Koordînatora wê derê Ozge Ala Tekînê jê re behsa xebatan kir. Şaredar Altındağ got, Hunera jinan ji bo me bi qîmet e, em her tim piştgiriya wan bikin. Jinên me, pêreket me em wan re tebrîk dikin. Tabî li vê derê li xelqê tên û bajarê me mezin bi wan re bîş bilê wan ev sanat merkezê vekirine. Heqeten em mutlu bûn, pêşxweş bûn. 12 malbatên ku ji Mêrdînê hatin.